Şehîd Egîd Roj re dixwazim. Heval Egîd dibe ku em niha bi çend gotinan nikaribin tam heqê keda wî, tam heqê berxwedaniya wî, têkoşîna ew qasî sal heqê wê bidinêkê. Heval Egîd yanî destpêka şoreşa Rojava de cihê xwe di nav xebatê ragihandinê de girt. Ji xwe çiqas em behsî bikin jî yanî em nikan heqê wê bidinêkê. Rastî jî em şanslî ne ku em hevalê heval Egîd bûn. Hevalê wî yên rojên zehmet. Egîd min naskirina min bi heval Egîd re li bendava Tişrînê herî dawî Zêdetirî deh rojan em hev raman. Sibehê êvara meselen dema ku valatî çêdibû her digot ka em biçin dîlan bigirin. Rast e birîndarê ku çêdibûyî birîndar hemû dîmenên wan digirtin, li kêleka wan bû. Wekî hevalekî bû ji wan re ne wekî ragihandin jî. Moralê wî qe nediket. Tişta balkêş her digot em dîlanê Efrînkî û Kobanî bigirin. Dibe ku em êşa me pir be lê wê xebatê me hîn jê meztir be. Em ê xebatê ku Egîd nîvço hiştiye em ê dewam bikin û em ê heta dawiyê jî li pey şopa heqîqetê bin. Em ê heta dawiyê jî bê tirs, bê xof, bê hesabkirin ji tu kesî em ê riya Egîdan, jiyanan û her wiha.